Birêz Helîma dema we xweş be. Hûn dikarin biryara xwe ya dawiyê ji bo me şîrove bikin çima di vê demê de yanî ev biryara ku wekî mirov dikare navê efû lê bike ev kesên ku ji nava hêzên ewlekariyê reviyane yan jî bi dûr ketine. Destpêkê şeva ji bo we û ji bo hemî temaşevanan, ji bo hemî gelê me, keç û xortê me, ji bo wanekê şev baş. Wekî dî jî ev daxuyanî di vê demê de hate dayîn, hûn hemî dizanin Şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev çend sal e ku tekoşîn dike, berxwedaniyê dike. Di nava vê şoreşê de pir sazî hatin avakirin. Ev sazî jî civak bi xwe biryar da ku ev sazî werine avakirin. Saziya Hêza Ewlekariya Hundirîn jî saziyek ji vê saziyê ye ya ku civak bi xwe biryar da ku ewlehiyayê bi xwe keç û xortên wê bikin, ew bi xwe bibine parêzvanên xaka xwe, ew bi xwe bibin ewlehiya xaka xwe biparêzin. Hêza Ewlekariya Hundirîn ya ku ji endamekî dest pê kir, ya ku heta roja îro ku bi hezaran însan cihê xwe tê de dikirin, bi hezaran însan di kar û xebatê nakê de di berpirsyartiya vê xakê de berpirsyartî rakirine û soza xwe dane. Elbet ev endamên ku bi salan e kar kirine, xebat kirine, li gelek cihan bûne sebebê ku aramî hatiye misogerkirin, bûne sebebê ku ev civak di nava aştiyekî de, aramiyekî de jiyan bike. Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hemî gelên xwe, bi hemî pêkhateyên xwe li hember tundiyekî, li hember diktatoriyekî, li hember şidetekî serê xwe rakirin ku ew bi xwe xeta xwe diyar kirin û bi xwe jî bûne parêzvanên xaka xwe. Wekî Hêza Ewlekariya Hundirîn ku gelek endamên Hêza Ewlekariya Hundirîn ji destpêkê heta niha di nava vê xebatê de ne, di nava vê tekoşînê de ne ku bûne sedemên ku aramî, ewlehî li Bakur û Rojhilatê Sûrî êdî were rûniştin, êdî bibe ji her her kesî re, ji dinyayê giştî re were xuyakirin ku alanên herî bi aram, herî bi aşîtî, herî ku her kes bi hemî rengê xwe, bi hemî zimanê xwe, bi hemî çanda xwe kar dike, xebat dike. Wekî Hêza Ewlekariya Hundirîn jî gelek însanên ku Sedemên hinek suncên ku wan kirine, hinek kêmasiyên ku hatine kirin, hinek mijarên disiplînî ê ku şexsê wan binpê kirine. Wekî Hêza Ewlekariya Hundirîn ev yek û ya dî jî li ser daxwazên van însanên ku di hinek riya de xwe digihandin, digotin em dixwazin li saziya xwe vegerin. Carekî dixwazin xebat bikin di saziya xwe de, carekî dî li gora wijdanê xwe, li gora demîrê xwe di saziyê de bibine parastina vê civakê. Daxwazekî pir daxwaz ji me re hatin gotin ku ev însan dixwazin carekî dî vegerin saziyê ji ber ku hem kedekî wa heye lê hinek kêmasiyên ku wa jiyan kiriye dixwazin wa kêmasiya di riya rast de sererast bikin di şexsê xwe de û carekî dî vegerina saziya xwe. Ev wekî hêza ewlekariya hundirîn û fermandariya hêzê me eveya baş nîqaş kir ku em carekî dî firsetê bidin van kesên ku daxwazên wa ye ku vegerina saziyê, êdî bi wijdan, bi demîr, bi berpirsyartî kar bikin, xebat bikin. Li ser wê jî me wekî hêza ewlekariya hinkirî hundirîn me giştînameyek Yani wekî ku we got daxwazek hatiye kirin yanî berî ku daxuyanî jî derkeve gelek kesan xwestiye ku li nava hêzên ewlekariya hundirîn vegerin. Niha pirsek di nava civakê de tê kirin. Eger Endamekî hêzên ewlekariyê sûcek di derheqê welatiyan yan jî di derheqê civakê de kiribe yan jî prensîp û rêziknameya hêzên ewlekariya hundirîn binpê kiribe wê ji bo vana jî destûr hebe ku li nava hêzên wan hêzên we vegere. Mînak eger yekî sûcek kiribe û ji nava hêzên wan reviya be derî ji bo wan jî vekiriye yan na? Ev biryar giştînameya ku derketiye ji bo kesên ku baz dane, ji bo kesê ku hinek suncên disiplînî kirine cûr be cûr hene. Ji bo van kesên ku meselen çi dibêjin bi erebî dibêjin texeyub yanî ji kar dûr ketine û dema ku gerek hazir bin hazir nebûne. Yanî ji bo van kesan ev giştînameya giştîname derket. Wekî dî giştînameya ku derket kesên ku vegerin yanî efwa ku derketiye ew kes ti hesabî nadê. Ji ber ku ev efû derket ji bo ku ev kes vegerê li saziya xwe, bi wijdanê xwe, bi damîrê xwe dest karê xwe bike. Bi vî rengî wekî dîn kesên ku nayên qebûlkirin, me evaya jî di giştînameya xwe de diyar kiriye ji bo ku ji her kesî re evaya zelal bê, mijarên exlaqî ê girêdayî mebdeên civakê, rêzên civakê, em veya çawa civak qebûl nake, em jî veya qebûl nakin wekî hêza ewlekariya hundirîn ji ber ku girêdayî bingehên yanî girêdayî mebdeên civakê ye, girêdayî nirxên civakê ye eveya. Wekî dî jî kesên ku di riya edaletê de, di riya dadgehê de sûcdar bin, em veya nikarin vegerin wekî hêza ewlekariya hundirîn van kesan vegerin ji ber ku sincek li ser wa heye. Yanî ev kesên ku sinc li ser wa heye gerek destpêkê sincê xwe bidin, cezayê xwe bidin ji giştî re wekî edaletê. Heger edalet van kesan piştî ku hikmê xwe xwarin ev kes êdî tu hikm ser wan nebe ew êdî dibê mijarekî dî ji bo vegerê, ew êdî dibê xelekekî dî ji bo vegerê. Baş e, di çarçoveya heman mijarê de we di daxuyaniyê de behsa 45 rojan kiriye. Eger kesek piştî 45 rojan jî were ceza li ser wî tune be, sûc li ser wî tune be, hûn ê pêşwaziya wî bikin yan hûn ê nekin ya tenê 45 roj diyar in, divê jê wêdetir nere. 45 roj wekî Fermandariya Hêza Ewlekariya Hundirîn ku daye diyarkirin, em mudde ne muddetekî em bêjin hişk e, êdî nayê dirêjkirin. Ev eya heger em bibînin mesen gelek kes heye ji alanê Bakur û Rojhilatê Sûrî vegerine vî alanî, yanî ji derve ne dixwazin vegerine alanê Bakur û Rojhilatê Sûrî herbet muddetek jê re divê, herbet demek jê re divê. Fecbe wilo piştî ku ew însan heger ne di 45 rojên ku hatiye diyarkirin dê em dikarin vêya carekî di wekî fermandarî nîqaş bikin, heger hejmarekî baş hebe em dikarin vêya nîqaş bikin û biryara înakê jî bi wan hevalên ku wan kesên ku dixwazin vegerin em vêya bi wan re vekirî bibêjin. Ema wekî xitwa destpêkê, mudda ku destpêkê hatiye diyarkirin 45 roj in. Di van 45 roja de kesê ku Vegerê, kesê ku dixwaze carekî dî li saziya xwe, yanî xebatên ku di vê saziyê de kirine, cihên ku tê de kar kiriye, carekî dixwaze li gora wijdan û demîr û li gora sîstema rêvebertiya sîstema hêza ewlekariya hundirîn, li gora înakê ji bo ku berdewamiya ji keda van insana, keda van insana êdî Qut nebe êdî berdewamiya keda van insana hebe ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo bi giştî Sûrî giştî em veya helbet em ê veya qebûl bikin. Pirsa dawiyê ez ê li gel we bikim birêz Helîme. Yanî piştî ku şandeya we a ewlekariyê çû Şamê biryarek bi vî awayî derket niha şîroveyek bi vî rengî derdikeve. Gelo ti têkiliya wê bi ewê civînê re heye, bi wan nîqaş û danûstandinan heye yan tune ye? Hûn hemî dizanin şaneya ku çû li Şamê li ser îtîfaqa dehê Adarê hate kirin. Wekî şane wekî şane çûne wê derê wek di hevdîtinekî destpêkê hate kirin. Ema biryara ku yan efûa ku asayîşê yan hêza ewlekariya hundirîn derxistiye ev yan ne girêdayî wê em bêjin tam girêdayî wê na. Girêdayî yek jê me got daxwazên van insana hene ku carekî dî vegerine saziyê lê dixwazin wek dibêjê sazî yan fermandariya saziyê ku efwekî ji wan re derxê. Ev ya wekî dî jî ji bo ku ev insan kêmasiyek kirine em di wan kêmasiya de van insana yanî heta dawî qut nekin insan e dikeve kêmasiya de carekî dî jî li wan kêmasiya xwe divegerê yanî ji bo van e. Me avaya jî da diyarkirin. Belê. Helîme Ebûbekir, endama Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn. Gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn û giştîname an jî biryarnameya xwe ya dawiyê ji bo me şîrove û zelal kir. Ser ser çavan.